Evara baş binerin çarpel medya. Em îro dîse bi bernameya di dîroka me de îro bi mijarekî nû ku di dîroka me de dengê wî zêde û heta îro jî gelekî lêkolînerê me û gelekî akademisyenê me li ser bûyera roja ewlê heta niha karkirine û anîne heta îro jî hêj berdewam e. Hûn dizanin ji vir 123 sal beriya niha rojnameya Kurdî li gor dokûmantên berdestê me li Qahîrê li Misrê ji aliyê Midhet Miqdad Bedirxan ve hatiye çapkirin û ewa 123 sal e ji wî pê de her rojnameyê Kurdî derketine û hatine girtin û kovar û rojname heta roja me hatine em ê vîya bi lêkolîner Saîd Veroj ra bi rastî li ser vî mijarê gelekî karê wî hêje hene. Em ê îro bûye re biaxivin û em binêrin ka di dîroka me de rojname çawa dest pê kiriye, çawa hatiye, çima dest pê kiriye û heta îro em ê bi giştî binirxînin lê bi taybetî em bêjin ji 1898 heta bêjin 45 em ê werin piştî wî bi giştî em ê li ser wî biaxivin. Berê mamoste tu bi xêr hatî? Nava xêrê davê êvar baş ji bo we ji bo berê êvar baştir mamoste can. Em dizanin ku eva 123 sal berê niha li Qahîrê mixabin li Kurdistanê nekariye bibe li Misrê ji aliyê Midhet Miqdad Bedirxan ve rojnameya Kurdistan dest pê kiriye ji wê rojî û ew rojî ji bo ew ê rojnamegeriyê ya roja ewilê roja rojnamegeriyê ku 22 Nîsanê ye. Em ê li ser wî biaxivin û bi giştî li ser hinekî jî rojname û kovarên Kurdistanî ku çawa dest pê kiriye û heta em bêjin îro jî em hinekî dikarin li ser wî biaxivin. Em ê li ser wan mijara biaxivin û carê din dibêjin tu bi xêr hatî û ka tu çi dibêjî ji bo wî roja rojnamegeriya Kurdî heta niha çawa çêdiye, çawa dest pê kiriye? Bêguman destpêk bo her tiştî girîng e. Yani her tişt destpêka wî girîng e. Destpêka rojnamegeriya Kurd jî girîng e. Li gor dokûment û belgeyên ku îro berdestê me ne, yekemîn rojnameya Kurd ku bi navê Kurdistan hatiye çapkirin 123 sal beriya îro hatiye çapkirin. Em karin bêjin ku rojnamegeriya her miletekî di welatê wî de ser axa wî dest pê kiriye. Çawa ku gotinekî me yê pêşiya zêde dibêjin her giya serkoka xwe şîn dibe. Rojnamegeriya gelek mileta piranî ser axa wan dest pê kiriye. Rojnamegeriya diasporayê jî çêbûye, sürgûnê jî çêbûye lê axir rojnamegerî çapemenê eger ku ser axa te be nav netewa te da be nav gelê te da be wê şax bide û tesîra wî bêtir wê çêbe û bêtir wê bigîje armanca xwe fayda bigihîne wî neteweyê wî miletê. Lê mixabin ême Kurda yekemîn rojnameya me Kurdistan dervayê Kurdistanê li paytexta Misrê Qahîrê ji alî Miqdad Midhet Bedirxan ve Kurê Mîr Bedirxanê ji alî wî ve li Misrê hatiye çapkirin. Bêguman Miqdad Midhet Bedirxan ji kêfa xwe neçûye Misrê ji bo ku hûn dizanin piştî serhildana Mîr Bedirxan malbata Mîr Bedirxan giş hatibû sürgûnkirin, hatibû nefîkirin di grava Girîdê de bû. Demekî dirêj li wê derê man sala 1985 hatibû nefîkirin. Paşê
pişti 20 sala redan ku ji girî de werin İstanbolê jê bûbûn ji bo ku Rojnama Kurdistan İstanbolê çap bibe Miqtat Midhat Bedirxan serî li rêvebirin wê demên İmparatoriya Osmanî dide da ku bi navê Kurdistan rojnameyekî li İstanbolê çap ke lê mixabin ew destûr nadin ku Rojnama Kurdistan li İstanbolê bête çapkirin. Bêguman Miqtat Midhat Bedirxan jî yani dema ku dest bi vê rojnameyê kiriye wek gotinekî di helbesta şairê mezin çawa ku dibêje ew dewra qesîde û qesîdeya nîneyî de dewra rojname û cerîdeya ye yani ev gotina di helbestekî Hacı Qadirê Koyî da derbas dibe. Hacı Qadirê Koyî salekî beriya derketina Rojnama Kurdistanê koça dawî kiriye lê ew gotina wî ya ku di helbesta wî da derbas dibe dibêje îro îde sed qayme û qesîde nakin pûlekî dema rojname û cerîdeya ye her wekî Miqtat Midhat Bedirxan li gor vê şîreta Hacı Qadir hereket kiribe yani ew rasterast wisa nebejê di nav civaka Kurd da daxwazekî wisa hebû di nav Rewşenbîrê Kurd da daxwazekî wisa hebû ev daxwazî ji xwe hejmara sisê Rojnama Kurdistan da basa Hacı Qadirê Koyî tê kirin û her wiha tê bîranîn weka şexsiyetekî şairekî Kurd yani dema em balax bidin di nav civata Kurd da dema ku Rewşenbîrê Kurd Ronakbîrê Kurd wê demê dünyayê temaşe kirine wan dîtine ku êdî dema rojnamegerî û cerîdeya ye ew deng demek bela bûye nav civata Kurd da û Miqtat Midhat Bedirxan bûye nûnerê vê dengî nav milleta Kurd nav Rewşenbîrê Kurd û em karin bêjin sürguniyê da koçberiyê da Rojnama Kurdistanê dest bi weşanê kiriye ser roja çapûna wî fikrê cuda hene Ama Musta pêşiya ku em biçine wê ewana baş wê demê li Stenbolê dijiyan û hemî em bêjin netewên di nava İmparatoriya Osmaniya da bêjin şairê wan vîskarê wan Rewşenbîrê wan hema tev li Stenbolê bûn çima ev rojname li Stenbolê dernaçe diçe li Qahîrê dertê çawa me got yani İstanbolê destûr nadin Miqtat Bedirxan serî lê dide destûr nadin ku rojnameyekî wisa li İstanbolê çap be çima destûr nadin yek Abdulhamid rêveberiya wî istibdada Abdulhamid zane ku Kurd piraniya wan û bi taybetî Bedirxanî jî dijî istibdada Abdulhamidin dido ew demekî wihaya ku ew unsur û neteweyê nav İmparatoriya Osmanî di nav hemiya da hişyariyekî netewî heye hişyariya netewî fikra netewî belkî herî lawaz di nav Kurda da ye ew zane ku bi navê Kurdistan rojnameyekî İstanbolê çap û bigîje Kurdistanê nav Kurda da belav bibe ev rojname wê bibe wesîleya hişyariya netewî û civakiya milletê Kurd ew jî nayê hesab naxwazin ji ber wê yekê rê nadin destûr nadin ku Rojnama Kurdistan li İstanbolê çap Belê û paşê jî ji bo ku çap bike diçe Misrê li Qahîrê belê ji bo ku cerîde ya jî rojname çap bike diçe wê ne ku ji bo kêfa xwe ye na ji bo ku Rojnama Kurdistan taybet bê çapkirin diçe Qahîrê li wê derê çima Qahîre bijartibû Qahîre her çiqas usulen İmparatoriya Osmanî ve girêdayî bû wek wîlayetek İmparatoriya Osmanî bû
لی دراستی دا بن گرانیا بریتانیا لسر قاهره یا بو و دمک گلک کسین مخالفین کو جبر زخت و زورداریا عبدالحمید درویان آنجی دهاتن نفی کرن پرانی آوان بری خوددان قاهره وکا مینیاتوره کی استانبولی بو یعنی اوجی ناونده کی کوناره کلتوری دیروکی بو جبو روشنبیرا بو ناونشانه کی دویمین تایبتی روشنبیری کو دهاتن نفی کرن yani nava imparatoriye geç. Bele yani jibo kesen rewşenbîr û zanat bu ciyê koçberiya duhem. Bêguman. Bele. Kerem ki. Bele yani Mixtat Mithat Bedirxan li wê derê dest pê dike sê hejmarê pêşî Rojnama Kurdistan xwerû bi Kurdî têne çap kirin. Paşî li ser daxwaza xwendevana an jî ji bo ku nivîs û gazind û em bêjin meqaleyê ku di nav rojnameyê de têne belavkirin ji alî Hemwelatî Osmaniya ve bêta xwendin piştî hejmara sisiya Osmanî jî dixin zimanê Osmanî jî tê bikaranîn bi vê awayê bi kurmancî û bi Osmanî Türkiye Osmanî tê çapkirin tevî ku ji Kurdistanê dûr bû ji İstanbolê dûr bû Rojnama Kurdistan lê gelek tirs û xof xistibû nav desthilatdarên İmparatoriya Osmanî ku ew rojname bibe sebeb ku nav Kurda da hişyariyekî çêbe ji ber vê yekî berdewamî tehdît li ser malbata Mixtat Mithat hebû dawî tehdît dikin dibêjin eger tu venegerî em ê destên hemû milk û hebûna we bi vê awayî zor didin ku Mixtat Mithat Bedirxan vegere İstanbolê ew dibêjin ku Mixtat Mithat vegere wê çapa rojnameyê jî raweste Mixtat Mithat piştî ku vedigere şûna xwe da piştî hejmara pênca û vedigere İstanbolê şûna xwe da birayê xwe Abdurrahman Bedirxan rê dike ji bo ku çap û weşana Rojnameya Kurdistanê berdewam bike her wiha li Misrê bi sêxurê xwe bi dezgehê Osmanî wê demê gelek zixta li ser rêveberiya Misrê û her wiha ser rêveberiya Rojnama Kurdistanê dikin ku çap nebe ji ber van zixta Rojnama Kurdistanê ji Misrê berê xwe dide bajarê Cenevreya Swîsreyê piştî hejmara pênca li Swîsreyê ji hejmara pênca şûnda çardeh hejmar Rojnama Kurdistan li Swîsreyê tê çapkirin ew piştî çardeh hejmar çapkirina çardeh hejmarê Rojnama Kurdistanê em dibînin ku ji hejmara nozdeh şûnda carekî din berê xwe didin Misrê bi sebebekî ku em nizanin ji ber çi bû belkî wê derê jî ya îmkanê çapkirina rojnamê nema an jî zixtên nerasterast ser wan hebû carekî dî Abdurrahman Bedirxan tê Misrê rojname tîne Misrê piştî hejmara nuwazdeh hejmara nuwazdeh heta bîst û sisê çar hejmarê din Rojnama Kurdistan li Misrê çap dibe piştî çar hejmarê çapbûna li Misrê carekî din Rojnama Kurdistanê koçber dibe vê carê berê xwe dide Londona Brîtanyayê İngilistanê li Londonê hejmara bîst û çara tê çapkirin di nav Londonê jî mecbûr dibin ku berê xwe bidin piştî hejmara bîst û çara berê xwe bidin Folkestonê ji hejmara bîst û pênc heta bîst û neh çar hejmarê din jî pênc hejmarê din li Folkestonê têne çapkirin carekî din Rojnama Kurdistan koçber dibe car din berê xwe dide Swîsreyê û bajarê Cenevreyê
bajarê Cenewreyê jî du hejmarê dawî em bêjin çap dibe hejmara 30 û 31 heta 29 li Folkestone çapbûn 30 û 31 li Cenewreyê çap dibe hejmara 31 hejma Nîsana 1900 di duwa de çap bûye. Eger li pey vê hejmarê din ji îro şûnda dernekevin meydanê em ê hejmara 31 wek hejmara dawiya Rojnama Kurdistanê qebûl bikin. Lewra çima ez bêjim hejmarê din ji ber ku tedî meriv xebatekî bide rawestandin dikare berya wî hezkiriyên wî alîgirê xwe agadar bike bêje ku di hejmara dahatû wê bibe hejmara me dawî ji ber van sebeba em ê weşana rojnameyê bidin rawestandin. Daxuyaniyekî wisa ne hejmara 30 ne hejmara 32 de nîne. An tiştekî awarte çêbûye ji carekî weşaniya rojnameyê dane rawestandin. An jî mimkûn e piştî 31 hin hejmarê din jî derkevin pêşiya me. Lê ji ber ku tiştekî meydanê tune em dibêjin hejmara 31 hejmara dawiya Rojnama Kurdistanê ye. Rojnama Kurdistan 31 çardeyê Nîsanê yani berya heftekî berya îro 1902 hatiye çapkirin. Ez basa tarixa çapkirinê bikim bi notekî yani me got heta îro weka 22 Nîsanê em roja çapbûna yekemîn hejmara Rojnama Kurdistanê qebûl dikin. Lê belê Ferhat Şakelî û mamoste Magdet Sapan di xebata xwe de dibêjin na bi heman dîrokê heman rojê rojnameyê dinê ku çapbûne ew roj rastê rojê 21 Nîsanê tê li ser roja yekemîn çapbûna yekemîn hejmara Kurdistanê em wî jî bêjin ev cuda du fikrê cuda jî hene. Lê axir 21 an 22 ew yekemîn rojname meya Kurdaya ku çap bûye ev roj bûye roja rojnamegeriya Kurd û her sal vê rojê ji bo bîrxistina rojnameya Kurdistanê û rojnamegeriya Kurd bêguman daxuyanî dibin çalakî dibin. Lê mamoste divirda ew kekî dertê ji Qehîrê koçê Cenewre dike ji wê çe Londonê ji wê çe nizam ew ê û carî ji wê tê Cenewre di yek rûpelekî wî de nabêje çima neqlê wê kirine ji wê çûne wî ya jaliyê din çûne aliyê tenê. Yani nabêje lê dema ku meriv rojnameyê dixwîne di naveroka rojnameyê de meriv zane ku mesela ji Misrê koçkirina Cenewreyê zixtê rêvebirê dewleta Osmanî bûn, İmparatoriya Osmanî bûn. Yani me got wê demê ji Misir weka fermî wek wîlayeteke Osmanî tê qebûl kirin, girêdayê Osmaniya ye. Lê weka hukma fiîlî destî İngilîza da bû. Ji ber wê yekê saziyê dewleta İmparatoriya Osmanî li Misrê hebû, dezgehê wî hebûn, sîxurê wî hebûn. Birêya van sîxura, birêya van saziya zixt rêveberiya rojnameyê dikir ku rojname weşana wî bê rawestandin. Ji ber wê yekê Mîqtat Midhat Bedirxan mecbûr dibîne dihêle û birayê wî dema ku tê ji ber ku nikare Misrê dewam bike berê xwe didin Cenewreyê. Li pirsekî din wê ye peywendiyên Rojnameya Kurdistan û Kurdistan çawa ye yani çawa peywendî bi Kurdistan re daniye çawan rojnama şandiye wê çawa li wir xwendekar dîtiye ji wê qe kesekî nebiye nivîskarê wê tiştî wisa çawa mesela rûpela pêşiya beşê kunya rojnameya Kurdistanê de dibêje ku her hejmarekî Kurdistanê em ê 2000 liba lê hinek lêkonîner dibêjin gora dema wê demê 2000 lib mimkûn e ku xelet be ew 200 bin lê wek 2000 hatiye nivîsandin 200 bin a 2000 bin ferq nake dibêje ez ê belaş rêkim Kurdistanê da ku Kurdistanê da rojnama Kurdistanê bê belav kirin
شخینه وی دبیجه یک و دروا بخوازن آبونه ببن 8 قروشه لی بو کردستان هر اجماره امی 200 یعنی 2000 امریکن دا کو باوا کی بلاش ناف کردا دا بی بلاف کرن کو ام کاربن بریا روزنامه کردستان گلی کرد ملت کرد هشیار بکن جو خود ناف روپل روزنامه کردستان دا دما کو ام بالا خو بدن مقاله کو نویسه کو هاتنه چاپ کرن و بلاف کرن ناورو کوان به پرانی بانگا سر هشیاربونا نتوا کرده ملت کرده سر زمانه سر دیروکه سر خواتین کلتوریه وی اوای بانگ لکرده دکه و سر پروردهیه دا که کرد باش خوا پرورده بکن گلت گازن تکرین که کرد گورا ملت ناو امپراتوریا عثمانی جالی خواندنه دا پاش ومانه دوی خواندنا خو پیش بخن او اف روزنامه به وسیله پیشکتنا خواندن و نویساندنا کردی او بو ویجی بگیجه هر مالکی کرد آنجی بگیجه نا خواندوان کرد دا کو هم کاربن ج کردا گوداریا ملت کرد بکن بنامه کو ریا روزنامه جمرا به و هر وها ام جی کارن مساج خو فکر خو به اوای بگینن کردا دوی چارچوبه دا نویسی و ناوروکا روزنامه نویسی دوی چارچوبه دا گلکن بویجی ام مزه دکن بله بالتبی همو زخت و زورداری لورا گلک نویسی و شارتی انا کج دزگه امنی و ولایت وی دمیره هاتنه شاندن دبیجن قطعا نابکو او روزنامه بناو کردستان لمصر دردکوه تیکوه ناو سینور دولت عثمانی به اوایی گلک اشاری دانه گلک ولایتا نویس ری کرنه دما کن بکوین آرشیو عثمانی وان نویس و برقه وان گش دردکوین پیشیامه لی بتوی وان همو زختو تدبیری کو گرتنه روزنامه کردستان دگیجه باجارین کردستانی ام دبینن کج دیاربکر جمردینه جادنه کوه دامن نفسه کی گرینگ کرد مدنی ابویه لشامه لإستانبول بغداد گلک باجارن کردستان روزنامه کردستان را نامه تینا ریکرن و هر وها ام دبینن کو او کسی کو روزنامه کردستان دستوان تیگرتن گلک تعداد وان تیکرن وانا تینا گرتن تینا تهدید کرن لو ما کتنا روزنامه کردستانی بو ناف سینور سیاسی امپراتوریا عثمانی هاتبو قدخه کرن بتوی وان قدخه کرنا روزنامه کردستان جار دگیجه جاردن دگیجه بردسته خواندوان کرد و خواندوان کرد کسین علاقادر نامه خوشی نامه پیشگیری جبو روزنامه کردستان تینا ریکرین هر وها کردستان ناف کرده پراجی تینا برهف کرن جبو آلیکاریا روزنامه پراجی تینا شاندن مثلا وی دمش دیاربکری 200 قروش بجم ریکرینه میزدی کی لادانای مقداری کیدن مردینی مقداری کیدن به وی اوای ناف کرده دا جبو روزنامه کردستانی آلیکاری جهاتیه برهف کرن دا کو روزنامه کردستانی بردوامی بیت درخستن و شان خوب کار به بردوام بله وشان حتى تقول طريقة اللي 1900 دو يا شارده نيسانا شارده ماه نيسانا 1900 روزنامه کردستانی هجمار داوی و دمته چاپ کرد پشتی وی چد به یعنی روزنامه و کووارن کردی درد کبن یا درنا کبن جبر دپرسن جبر کو و دمه بگشتی هشمندیان نتوی یا جی بیرو باورین دولت نتوی یا جی او که نتوی اداره نتوی yani hama beja ev kiwiye ku herkes li serwî daxife û helbet rewşenbîrên Kurd û derû dorên dinê jî mesela Kurd û Kurdistaniyê jî daxife navxeda. Duyî navbenî de heta bêjin 1980
tiştekî dernayê? Çawa dernayê gelek rojname dertê lê dixwazim beriya ku em bigîjin wê derê mesela ji nav miletê Kurd ji xwendevana Rojnama Kurdistanê çi qas kêfxweşî hatiye pêşwazîkirin ji bo ku em wî bidin zanîn dixwazim ji rojnameyê çend mesaja bo xwendevana bo temaşevana diyar bikim. Mesela xwendevanekî ji bo Rojnameya Kurdistanê nivîsandiye wiha dibêje ez li halê me Kurda dinêrim û bi şev û roj xemgîn dibim. Bi tevî ku piraniya Kurdan mêrçak û xwedî hunerin ji ber çi hemû ji zanîn û pîşekariyê dûr in. Ji ber çi Kurd ji perwerdeyî, xwendin û nivîsînê mehrûm mane. Evan fikra ez xistim nav endîşeyê, ez xemgîn bûm û min eziyet dikişan. Lê şikur ji Xwedê re ku niha Rojnameya me Kurdistan heye û ji bo xizmeta milletê Kurd dixebite kar dike. Ev nameyekî ji Rojnama Kurdistanê re hatiye şandin û ev nîşan dike ku Kurd bi derketina Rojnama Kurdistanê gelek kêfxweş bûne û ev moralekî baş dane Kurdan. Yani beryam derbasî wê derê bin çi mesaj di nav naveroka Rojnama Kurdistanê de hatine belavkirin meriv basa wan jî bike bawer dikim wê baştir bibe. Di nav Rojnama Kurdistanê de yek bi giranî û piranî li ser perwerdeyiya Kurda hatiye rawestandin. Ji bo ku Kurd bi Kurdî bixweynin, bi Kurdî binivîsînin, bi zimanê xwe bixweynin û karbin xwendina xwe pêş bixin, gelek cara bala Kurda hatiye kişandin û mesajê bi vê awayî ji alî xwediyê rojnameyê ve hatine belavkirin. Xalekî din Rojnama Kurdistan pir basa têkiliya Kurd û Ermena dike. Hûn zanim beriya derketina Rojnama Kurdistanê sala 1895 şerekî dijwar çêbû nav İmparatoriya Osmanî de gelek herêma gelek Ermen hatibû kuştin. İmparatoriya Osmanî dixwest rêveberên İmparatoriya Osmanî dixwestin van kuştina Ermenan bixin stûyê Kurda bêjin vana Kurda wan kuştiye bi vê awayê xwe ji vî ew kê xilas kin lê rastî ew ê ku van kuştina rêxistin dikirin dewlet bi xwe bû. Ji ber wê yekê Miqtat Midhat Bedirxan û piştî wî Abdurrahman Bedirxan jî gelek cara hişyarî dana Kurda ku Kurd û Ermen li hev nexin. Kurd tada li Ermenê nava xwe neke. Bi tevî ku hin xeletî û şaşiyê rêxistin û çeteyê Ermena çêbû bin jî lê divê Kurd ser erdê xwe miletekî piraniye, miletekî asîl e nel gor wan e ku êrişê cîranê xwe yê Ermen bikin. Eger problemê meseleyê wan hebin jî divê ew mesele rêya diyalogê bêne çareserkirin. O gotiye ku bizanin ku polîtika Abdulhamid ew e ku Kurda bi we bide kuştin û dünyayê re bêje ku Kurd Ermena dikujin xwe nexin malzemeyê vê polîtikayê hişyar bin problem hebin jî bi rêya diyalogê van problema çareserkin. Bi vî awayî gelek cara bang li Kurda kiriye ew jî xalekî girîng e. Xalekî din Rojnama Kurdistanê yekemîn car em bêjin memozîn weka nivîskî heta ku Kurdistan Rojnama Kurdistanê de memozîn hatiye çapkirin heta wê rojê bi destnivîsê nûskeyê wî hatine zêdekirin. Lê cara yekemîn weka matbû memozîna Ehmedê Xanî di nav Rojnameya Kurdistanê de gelek beşê wî têne çapkirin û belavkirin. Her wiha rêzenivîsên ser dîroka Kurdistanê
o bira bitayvetici ser malbata azizan malbata peşiya Bedirxaniyan gelek nivîsê cûr bi cûr hatine belav kirin rêza nivîsin bana di gel van nivîsa li ser şaxsiyetên netewîyên Kurd ser Kurdên navdar nivîs hatine belav kirin mînak weka Hacı Kadirê Koyî weka Selahaddînê Eyyûbî wek şaxsiyetê girîngê Kurda di nav Rojnameya Kurdistanê de portreyê wan hatine belav kirin di pêvajoya ku Rojnama Kurdistan weşana xwe berdewam dike weşanekî din rojnameyekî din bi navê Umîd sala yani 15 tebaqa 1900 tê çapkirin Umîd xwedî Rojnama Umîdê Mihemed Salih Bedirxan e yek hejmara Umîdê berdestê me heye hejmara di duya li berdestê me hebû hejmarê din li berdestê me nîne û ez rast nahatime lê em nizanin yani ew hejmara di duya ku berdestê me heye dema ku em agadariyê beşê kunyayê dinêrin em dibînin ku tiştekî balkêş e Umîd jî di 15 roja carekî wê bê çapkirin ew hejmara di duya berdestê me nivîsê wî giş bi Tirkiya Osmaniye lê nivîskar xwedî rojnamê dide xuyakirin ku di hejmarê pêş de wê nivîsên bi erebî jî bêne çapkirin lê nivîsê Kurdî têde nîne rojname ji alî Mihemed Salih Bedirxan ve tê çapkirin yekemîn hejmara Rojnama Umîd rastê çapa hejmara 24 ya Kurdistanê tê hejmara 24 Kurdistan li Misrê çap dibe piştî wî hejmara 24 li Londonê çap dibe heman dîrokê heman demê hejmara yekemîna Rojnama Kurdistanê jî li Misrê Umîdê jî li Misrê çap dibe ev yek vê tîne bîra me gelo ev Umîd weka îlaveyekî Rojnama Kurdistanê hatiye çapkirin li Misrê an jî rojnameyekî xweser wek rojnameyekî xweser hatiye çapkirin divê li ser vê yekê lêkolîn bête kirin taybetiyekî dinê Umîdê ser beşê kunyayê em dibînin ku pergel û gunya yani sembola masona heye pergel û gunya li ser navê Umîdê li jorê ew kê beşê kunyayê ew sembola masona tiştekî dî tîne bîra me gelo Umîd bi piştgiriya masona hatiye çapkirin eger piştgiriya wan nebe boçe ew sembola masona li ser Rojnama Umîd heye evana hemû bi me didin diyar kirin ku hem Rojnama Kurdistan hem Umîd têkiliya wan bi hemû mixalîfên Abdulhamîd re hebûye bi hemû mixalîfên îstibdada Abdulhamîd re hebûye ihtimale ku em bêjin ew sembol remzê wan li ser bergê Umîdê bûyîna remzê masona ev rojname bi piştgiriya wan mumkin e bi piştgiriya wan hatibe çapkirin Umîd jî bi naveroka xwe bi awakî tund dijwar rexne li desthilatdariya Abdulhamîd digire û muxalefet dike li hemberê desthilatdariya Abdulhamîd gelek rexneyê tund ji desthilatdariya Abdulhamîd re tîne li ser bergê pêşî beşê kunyayê motoyekî wisa bicî kiriye dibêje Umîd cihada tor dibêje cihad tor faziletdar e yani herî faziletdar e gotina peyvên rast
و بحقین لهمبر سلطان ظالمه yani gel lehemberi sultan zalim bangi cihane cihad dike ev yek bime dide diyar kirin ku bawaki tund u dijwar muhalefeta Abdülhamid kiriye her waha cardin di nivîsa sereke rojnameyê da wiha dibêje xwedî rojnama Umîdê dibêje rojnameya Umîd jî wekî ya Kurdistanê yani rojnameya Umîd jî wekî ya Kurdistanê di xêzekî gelparêziya Osmanî da li dijî îstibdada Abdülhamid weşan kiriye xêzo polîtika weşana xwe bi van gotina aniye ziman xwedî rojnama Umîdê rojnama Umîd di xizmeta memleket û millet de ye û derdê millet tîne ziman bi vî gotina xwe Umîd jî xwe di rêza muxalefeta Abdülhamid da bicî dike û bi vê hewayê weşanê xwe berdewam dike basa sê hejmar ta 5 hejmara tê kirin lê hejmara ku berdestê min ez ser xebîtî me hejmara di du heye yani bêguman divê bi awakî berfirehtir têkiliya Kurdistan û Umîdê bê lêkolîn kirin û her wiha ser hejmarê derçûyê Umîdê xebatekî berfireh çêbe mümkün e ku di arşîvê Misrê da hejmarê dinê Umîdê derkevin lewra hejmarê din derkevin bêtir zelal dibe çarçûva rojnameyê bi tenê hejmarekî meriv bêje ev rojname ev e zehmet dibe lê hejmarê din hebe çend hejmarê dinê ku bikevin berdestê me ser wan lêkolîn çêbe kêm zêde wê xeta rojnama Umîd bêtir zelal bibe ev her du rojname di dema ew kêde ji alî bedirxaniya ve hatine derxistin di Umîdê da ji bo desthilatdariya Abdülhamid me got bawakî tund nivîs hatine nivîsanin ji van nivîsa yek jî ser jûbîleya Abdülhamid yani jûbîle salvegera 25 an jî salvegera pêncemîna desthilatdarî an jî destpêkirina karekî di vê demê da ji bo salvegera 25 ya desthilatdariya Abdülhamid pîrozbayî têne kirin di van pîrozbayiya da duê rojê teng da gelek tişt xarciraxê mezin têne kirin Umîd mesela di rojnameyekî di nivîsekî da bawakî tund vê van pîrozbahiyên Abdülhamid û alîgirê wî rexne dike wiha dibêje di nivîsê da dibêje nêzîkî du mehane ku her roj di rojnameyekê da ji bo yadkirina jûbîleya yani rûniştina ser texta Abdülhamid dibêjin filan walî vana kir bêvan tasarrufî vana kir Abdülhamid li İstanbulê Darülfünûnekî ava kir ji bo rûmetdana salvegera 25 Abdülhamid dîlan têne gerandin jinên misliman didin reqsandin dê Qur'an bêne xwendin ji wê şûn ve jî bîra û şerab bêne vexwarin saz û tembûr bêne jendin govend bêne gerandin welhasil rezaletên ku ne li gor navê însanetî û şerefa îsametiyê ne têne kirin niha ku em hewara dilsoj û girîna di şewata xuşkên bêkesên ku birayên wan mirine ji bo me ji bo jinebiya ji bo sêwiyan ji bo dayik û bavên bextireşên ku zarokê wan mirine bifikirin gelo em dikarin wesîteyekî kêfxweşiyê bibînin em çi maxlûqê bedbextin ku vê rewşa dilperitiya berçava nabînin em çawa namerdî û tenezzûla vê xirabiyê dikin ji bo rûmetdayîna berpirsê xedarê van bûyeran kêf û şahiya em saz dikin ne aybe ne şerme bi vê hewayê rexneyê giran li van şahiya tê girtin ev jî bi me didin nîşankirin ku Umîdê jî weka Kurdistanê di xeta
مخالفتا دستلاداریه عبدالحمید تا وشانا کریه لی دویم جبوان هر دو روزنامه و یکی بین دیار کرن کو سیاستا چاپ کرن وان دناف چارچوبه یکرتنا امپراتوریا عثمانی دا yani o fikri ku dinav ve van her du rojname da hatına belaf kirin dinav fikri çarçova fikri siyasi Osmani Parizi da bu dinav yekitiya Osmani da parastina mafi netawa kurt parastina mafi geli kurt o her vaha dinav yekitiya Osmani da parastina vekeviye unsuri nava kurt hatiye parastin veka politika veşani hatına acibandın o dvi çarçıveyi da veşana van her du rojnameye hatiye kirin. Bele mamoste ez bawer kim li servan her du rojnama ev qasa informasyon besin vakti me jî ama çil deqime tamam bu em hinekî jî behsa piştê meşrutiyetê ya jî piştê 1980 heta şerê yekemîn û piştê wî jî heta bêjin hewarê werin belki vakti me ancak ew qasa vakti me hebe. Ka em bigîjin hewarê hewar Na em bigîjin hewarê karin zêde bikin li du me kestine. Bele. Yani piştî van her du rojnameya ku beriya meşrutiyeta duyemîn hatine çap kirin. Dema meşrutiyet hate ragihandin hate îlan kirin. Em dibînin gelek rojname û rêxistinên nûyê Kurda çêbûne. Ev rojname û hinek bi navê bi serpereştiya şahsiyetên Rewşenbîrê Kurd hatine çapkirin. Hinekî van rojnameya jî bi ser navê cemiyetê Kurdên wê demê hatine çapkirin. Piştî meşrutiyetê rojnameyê ku heta şerê yekemînê cihanê hatine çapkirin meriv kare bêje yekemîn ji vana rojnama serbestiya Mewlanzade Rifat e bi rojane hatiye çapkirin nêzîkî 707 hejmar hatine çapkirin Mewlanzade Rifat şahsiyetekî navdarê Kurda e bi xwe xelkê Silêmaniyê Kurê Abdurrahman Nacim Efendiye bavê wî jî şahsiyetekî navdar e nivîskarekî navdar e ser her duya jî hem ser Abdurrahman Nacim hem ser Mewlanzade Rifat û rojnama serbestî xebatê min hene ser her yekî kitêbekî min çap kiriye yê ku bixwazin agadariyê berfireh bi dest bixin dikarin serî li van her du kitêba bidin ser kur û bav ser law û bav rojnama serbestî ji 1908 yani kanûna 1908 dest bi weşanê kiriye heta sala 1922 demdema hatiye qutkirin lê weşana wî berdewam bûye ez vê xebata xwe da jiyana rojnama serbestî ser sê dewreya ve parve dikin ew dewre yek dewra destpêkê ye heta bûyera 31 adarê ku piştî wî Mewlanzade Rifat carekî din tê nefîkirin ji bo Misrê ew jî tê nefîkirin sürgün kirin û weşana rojnameyê tê rawestandin dema ku tê nefîkirin rojnama serbestî li Parîsê dest bi weşanê dike bi piştgiriya Şerîf Paşa 24 hejmarê rojnama serbestî li derva Parîs û Misrê hatine çapkirin nêzîkî 16 hejmar li Parîsê ne hejmar zê li Misrê hatine çapkirin yani ne tenê Kurdistana Mixtat Mithat Bedirxan serbestî jî hin hejmarê wî li Misrê hatine çapkirin dewra duyemîn piştî derxistina efoya ku sala dawiya sala 1900
yani 1911 tê derxistin lê Mevlanzade Rifat beriya wî vedigere tê İstanbulê wî sürgünê Bursayê dikin. Yani heta 1912 dawiya 1912 dubare ku Mevlanzade Rifat bo serdana derxistina rojnama serbestî dubare serdana müdüriyeta matbuatê dike lê ew serdana wî nayê qebûl kirin her wiha tê tehdît kirin dibêje eger dibêjin ger ku tu vî rojnameyê dubare derxînî em ê carekî din ternefî bikin sürgün bikin û têxin hepsxanê ji ber vê yekî bi mecbûrî dawiya sala 1912 weşana serbestî disekine heta şerê yekemîn weşan çênabe heta 1918 weşanê nake rojnama serbestî piştî îmzakirina peymana Mondrosê têkçûna İmparatoriya Osmanî 1918 dubare serbestî dest bi weşanê dike di vê demê de dema wiya dawî wek dema dawî binav dikin rojnama serbestî weka organa Cemiyeta Taliya Kurdistanê tê çap kirin û Mevlanzade Rifat bixwe jî yek ji kesên di qiyada Cemiyeta Taliya Kurdistanê da ye bi vê awayî em karin bêjin serbestî heta sala 1922 weşana kiriye serhev 707 hejmar hatine çap kirin zixtê li ser rojnamegeriya Kurd neku tenê li dervayê welat çêbûne di hundirê welat de jî çêbûye ya welat qesda me nav sînorê İmparatoriya Osmanî de jî çêbûne dema em balax didin weşana serbestî em dibînin ku wê demê ser muharîrê rojnama serbestî Hesen Fehmî Hesen Fehmî sala 1909 yekemîn kesek ku tê suikast lê dibe weka rojnameger di nav dîroka İmparatoriya Osmanî de yekemîn kesek ku suikast lê dibe bi suikastê ser pira Galatayê Hesen Fehmî tê kuştin lê dema ku dibêjin ê ku Hesen Fehmî dikuje asıl hedefa wan Mevlanzade Rifat bûye ê ku bera wî de gotiye haş tera Mevlan bi vê awayî bera Hesen Fehmî da şibandine hev û şûna Mevlanzade Rifat da Hesen Fehmî sernivîskarê rojnama serbestî hatiye kuştin ew jî bi me nîşan dike ku roja ku rojnamegerî û çapemeniya Kurd peyda bûye heta îro rûbirûyê gelek tehdît û kuştin û zixt û cezayê bûne ne ku îro tenê ser rojnamevan û em bêjin rojnameyên Kurdî zixt û zor destî hene roja ku bi navê Kurda rojname çêbûne derketine ji wê rojê heta îro ew zixt û zordarî hene taybetmendiya serbestî ew e ku yekemîn rojnameye rojane hatiye çap kirin û carî Kurdekî ve hatiye çap kirin lê Mevlanzade Rifat bi dehan rêxistina da kar kiriye ne yek rêxistina ya herî dawî Cemiyeta Taliya Kurdistanê beriya wî ew Emîn Bedirxanê bavê Celadet û Kamuran bi hevra beriya çêbûna Cemiyeta Taliya Kurdistanê partiyekî bi navê Radikal Avam Fikrasî yani Partiya Radikala Gel çê dikin yani Mevlanzade Rifat hem rojnamevan bû nivîskar bû siyasetmedar bû mervê rêxistinê bû rêxistinkar bû gelekî cemiyeta de jî girtiye û gelek rojnameyê din jî di çapkirina wan da an jî ser muharîriya wan da cî girtiye ji ber wê yekê divê ser Mevlanzade Rifat xebatê berfireh bêne kirin em vê yekê jî bidin diyar kirin ku mesela yek civan rojnameya Erkekler Dünyası ye ku Mevlanzade Rifat çap dike mukabilê çi ji bo ku nazîre bibe ji rojnameya Kadınlar Dünyası'yla
Kadınlar Dünyası jî yek ji rojnameya jina ya herî giringa ku yê demê hatiye çapkirin ê ku vê rojnameyê jî derxistiye Xanima Mewlanzade Rifat bixwe ye bi münasebeta rojnama Kadınlar Dünyası ji bo ku nazîre bibe ji xanim ew jî hejmarekî tenê bi navê Erkekler Dünyası rojnameyekî çap dike fikra xwe li ser mesela jina tîne ziman em karin dûr û dirêj gelek basa Mewlanzade bikin lê ne tenê Mewlanzade divê basa rojnameyê din jî bête kirin. Rojnameya duyemîn Rojnama Taûn û Terakkiya Kurd e ku piştî meşrûtiyetê hatiye çapkirin. Rojnama Taûn û Terakkiya Kurd ne hejmar hatine çapkirin. Rojnama Taûn û Terakkî organa Cemiyeta Taûn û Terakkiya Kurd bû. Yani beriya rojname cemiyet bi navê Taûn û Terakkiya Kurda hatibû adame zanin. Serokê vê cemiyetê Seyyid Abdulkadir Efendiyê kurê Şeyx Beydullah Nehrî bû. Bi wî cemiyetê ve girêdayê rojnameyekî hate çapkirin ew rojname zî Rojnama Taûn û Terakkiya Kurd bû. Serhev ne hejmar hatine çapkirin. Sernivîskarê Rojnama Taûn û Terakkiya Kurd Mîrî Katibzade Ahmed Cemîlê Diyarbekirî ye. Kaymakam bû wê demê kaymakamî kiriye. Xelkê Diyarbekirê bi rastî jî qelemekî xurt e Mîrî Katibzade Ahmed Cemîl. Rojnama Taûn û Terakkî jî ne hejmar çapbûye lê dixwazim ji tûzika Cemiyeta Taûn û Terakkî madeyekî bêjim madeyekî pir girîng e ku ew made bo îro jî bo rêxistinê me îro bo kadroyê rêxistinê me belkî bibe şîretekî bibe prensîbekî yek ji madeyê Cemiyeta Taûn û Terakkiya Kurd ew bû ku kesê ku bibûna rêvebirê Cemiyeta Taûn û Terakkiya Kurd diviya bi zimanê Kurdî bizaniye. Xwendin û nivîsandina bi zimanê Kurdî jî bizaniye. Eger ku kesê ku bikete yönetimê zimanê Kurdî nezanibe diviya dişûna zimanê Kurdî re zimanekî biyanî bizaniye. Yani ew prensîbekî pir girîng bû. Yani îro em dibînin gelek kadroyên Hereketa Kurd, Tevgera Kurd, Cemiyetê Kurd, sivîl û siyasî gelekî wan bi zimanê xwe nizanin. Eger ku ew vê dîroka xwe bixwînin, vê dîrokê haydar bin, ew ê bibînin ku beriya 1909 em bêjin 1908 biryarekî wisa ji alî Cemiyetê Kurda ve hatiye girtin. Îro jî diviya kadroyê Kurd ve mîraskirê wî mîrasê zanibin. Wî xetê da bimeşin. Yani ne ku Kurd Hereketa Kurd piştî şêsta dest pê nekiriye. Em kokê xwe bigihînin wê derê li ser wî bingehê em ê xwe geş bikin pêşkevin. Rojnameyekî din Rojnameya Şerq û Kurdistan e. Yani Rojnameya Şerq û Kurdistan 5 hejmar. Hejmara 5 ya herî dawî berdestê me ye. Ahmedê Hersekî û Bedî Malatyayî Ahmed Şerîfê Hersekî jî rêvebirê vê rojnamê ne. Bediüzzaman Saîdê Kurdî yek ji nivîskarê daîmî vê rojnamê ye. Divê rojnamê de her çiqas navê wî Şerq û Kurdistan jî lê dema ku em polîtika rojnameyê binêrin asıl Kurdistan wek coğrafya dîtine û xîtabeta wî coğrafya kirine lê fikra şerqîtiyê şerqparêzî weka distûr ji xwe re bingeh girtine li hember fikra Ewropayî Ewropa parêzî.
Divî çarçoveyê da weşana Rojname Şerq û Kurdistanê hatiye kirin. Divê demê da ew rojnameyê ku hatine çapkirin ne ev me navê wan gotin. Lê hin rojname serdan çêbûye destûra çapkirinê girtine an jî destûr nedane. Divê demê da lazim e piştî meşrûtiyetê em tên sala 1909 dubare em vegerin ser Rojnama Kurdistanê. Rojnama Kurdistanê vê demê bi xweyîtiya Süreyya Bedirxanê kurê Mihemed Emîn Bedirxan dubare li İstanbolê tê çapkirin. Hejmara sisê û çarê Rojnama Kurdistanê ku li İstanbolê tê çapkirin li ber destê me heye. Lê hejmara yek di du û ê piştî çara berdestê me nîne. Em nizanin ser çend hejmar çap bûne. Mümkün e ku tenê çar hejmar çapin. Lewra hejmara çara rastê dema bûyera yekê adarê tê. Wê demê serildanekî çêbûbû wek darbeyekî çêbûbû li İstanbolê. Piştî vê bûyerê hem Mewlanzade Rifat tê nefî kirin ji bo Misrê. Em jî hin rojname û kovarê mixalîfê wê demê têne girtin. An jî şertê derxistina wan namîne. Di vê demê da mesela em dibînin ku Bediüzzaman Saîdê Kurdî bixwe jî ji bo çapkirina rojnameyekî rojnameyekî bi navê Marîfet ve İttihadê Ekrat bi Kurdî û Tirkî wê çap be serî lê daye projeyekî wisa amade kiriye. Lê ji vê rojnameyê berdestê me tiştekî tune bawer dikim ev rojname weka proje hatiye pêşkêş kirin lê mixabin rojname çap nebûye. Digel rojnama Marîfet û İttihadê Ekrat a Bediüzzaman Saîdê Kurdî bi navê Eşîret rojnameyekî din ji alî Süreyya Bedirxan ve serî lêdan hatiye çêkirin. Lê ew rojname zî qet xuya nake. Ew rojname dibêje wê bi Tirkiya Osmanî çap be. Em heta îro rastê tu hejmarekî rojname Eşîretê nehatine. Rojnameyekî din jî weka nimûne bêjim Fiyûzatê Kurdiye ku bi navê Mehmet Halîl Efendî serî lê hate dayîn. Ev rojname zê li ber destê me hejmarê wî nîne. Lê wekî vana mesela rojnameyekî din nêzîkî salê 1900 bi navê İmdada rojnameyekî çap bûye. Em di dokûment û belgenameyê Osmanî de rastên ku dibêjin rê nedin bila ew rojname belav nebe. Divê rojnameyê de ji bo ku hemwelatiyê me yê Kurd bêne teşwîkkirin nivîsê wisa ku wan teşwîkê ew kê bikin serildanê bikin wan teşwîkê çalakiya bikin tiştê bi vê awayî têde hene nehêlin bila ew rojname nekeve belav nebe. Bi vê awayê em dibînin hin rojnameyê ku serdana wan çêbûye û ev rojname li meydanê tune ne an çap nebûne an nehiştine çapbin an jî weka serlêdan mane. Bi vê awayî jî rojname hene. Du rojnameyê dinê ku beriya şerê yekemîn hatine çapkirin yek ji mana rojnama Rojî Kurd e ya din jî rojnama Hetavî Kurd e. Rojî Hetavî Kurd berdewamiya rojnama Rojî Kurd e. Ev her du rojname bi girêdayê Cemiyeta Hêviya Xwendekarê Kurd hatine çapkirin. Cemiyeta Hêvî sala 1912 li İstanbolê ji alî xwendekarê Kurd ve hatibû çapkirin ya hatibû damezrandin. Piştî damezrandina Cemiyeta Hêvî demekî Kurd şûnde sala 1913 cemiyet nîvê
1912 tê damezranin Hezîrana 1913 dest bi weşana kovarekî bi navê Rojî Kurd dike. Rojî Kurd serhev 4 hejmar hatine çapkirin. Piştî çapkirina 4 hejmara ji ber zixtê desthilatdariya siyasiya wê demê kovara Rojî Kurd mecbûr dimîne ku weşana xwe bide rawestandin. Piştî rawestandina Rojî Kurd ji aliyê rêvebirina cemiyeta hêvî ve kovarekî nû bi navê Hetavî Kurd heta bi soranî navê wî digarînin dikin soranî bi navê Hetavî Kurd tê çapkirin. Hetavî Kurd heta hejmara 10 berdestê me hene. Hemû hejmar tu nebêje lê wek hejmara dawî hejmara 10 li berdestê me ye. Ser vana jî xebat çêbûne ser Rojî Kurd ez bi xwe xebitîm bawer dikim di nav kitapxaneyan da eva ev xebata ser Rojî Kurd e ku bixwazin bawekî berfire dikarin ji derheqê Rojî Kurda xwedî agadarî bibin. Ser Hetavî Kurd jî Ahmet Alan bawer dikim xebatekî wî çêbûne. Evana heta 1914 yani heta destpêka şerê yekemînê cîhanê rojname û kovarê Kurda ê ku derdikevin evin. Belê em çawarin piştî ku şer qediya 1918 û piştî wî devam bikin. Yani piştî wî 1918 yani dema em bala didin rojname û kovarê ku vê demê têne çapkirin piraniya wan bi cemiyetê Kurda ve tê bi girêdayê cemiyeta Kurda cemiyetê wê demê têne çapkirin. Ya herî girîng jî Cemiyeta Taliya Kurdistanê û grubu cemiyetê dinê ku bi Cemiyeta Taliya Kurdistanê ve girêdayê kar dikin. Yani wê demê cemiyeta hêvî bi girêdayê Cemiyeta Taliya Kurdistan nav wî da Cemiyeta Neşrî Marifa Kurd dubare di nav Cemiyeta Taliya Kurdistanê da yani dibin wî sîwanê da kar dikin. Cemiyeta Talî û Terakkiya Jinê Kurd di wê demê da dibin sîwana Cemiyeta Taliya Kurdistanê da kar dikin. Bi girêdayê Cemiyeta Taliya Kurdistanê wê demê sê rojname û kovar hatine belavkirin. Şivana yek kovara jîn e. Jîn li ser ev heta îro 36 hejmarê wî em zanin çap bûne. Ji hejmar yek heta hejmar 25 ji alî Mamoste Mehmed Emîn Borzasan ve serhev bi wergera Kurdî û Tirkiya îro weka 5 cilt ji alî weşanxana dengê hatiye çapkirin. Xebatekî pir hêja ye mala wî ava. Digel jînê lê piştî hejmara 25 hejmara heta 33 piştî hejmara 25 heta 36 tenê du hejmarê jînê li berdestê me hene. Hejmara 33 36 hene. Hejmarê din li berdestê me nîne. Ew jî li benda lêkolînê ne ku lêgerînê ne ku em kar bin bigîjin van hejmara lewre demekî krîtîk daye û wek organa Cemiyeta Taliya Kurdistanê hatiye weşandin. Eger ku em van hejmarê mayî jî bi dest bixin naveroka wan bizanin bawer dikim wê faydekî girîng bigîne me û bigîne dîroka çapemeniya Kurd. Rojnameya duyemîna ku weka rojana hatiye çapkirin serbestiya me got vê demê serbestî weka organa Cemiyeta Taliya Kurdistanê tê çapkirin û belavkirin. Lewra em ji daxuyaniya rêvebirê Cemiyeta Taliya Kurdistanê tê digîjin ku bi girîngî li ser radiwestin ku serbestî jîn û kovara Kurdistana Mehmed Mîhrî bi taybetî bêne belavkirin
bêne xwendin, bêne şopandin û her wiha mutalayê xwênera bu wan jî bête rêkirin û her wiha abonetiya wan bête çêkirin vana bêne firotin û pereyê wan berhev min rêkin merkezê bi vê awayî daxuyanî hatine belavkirin û ji van daxuyaniya xuya dike ku meseleyek ji vana Abdurrahîm Rehmî Hekarî di meqaleyekî xwe de bi taybetî ser vê meqala xwe ya bi navê Kurd û Kurdistan taybetî ser vê mewzûyê rawestiyaye daxwaz ji şûbeyê cemiyetê dike ji endamên cemiyetê dike ku ev her sê rojname û kovar taybetî bêne xwendin, bêne şopandin, bêne mutalakirin. Yani mana wî çi ye? Ew polîtîka cemiyeta me dimeşînin. Eger hûn cemiyetê dişopînin, endamê cemiyetê ne, alîgirê cemiyetê ne, divê hûn van rojnameya jî bişopînin û baş mutala bikin. Rojnama serbestî me got 707 hejmar serhev çap bûne. Bi taybetî hejmarê ku dema serbestî wek organa Cemiyeta Taliya Kurdistanê kar kiriye ji hejmarê 500 şûnda hejmara 600 çend hejmarê wî berdestê me hene li 207 hejmarê dawî li ber destê me tune ne heta hejmarê 500 hene li hejmarê 207 hejmarê dinê ku bo me bo dîroka wê demeya Kurda pir girîngin ew li ber destê me tune ne derxistina van hejmara û xebata li ser van hejmara pir girîng dibînin. Bi tevê jîn û serbestiyê bi navê Kurdistanê kovarekî bi xweyîtiya Mehmet Mîrî Hîlaf hatiye çapkirin. Ew jî wek kitêb ez ser xebit dibûm bawer dikim. Evana jî kovara xebata mina ser kovara Kurdistanê û Mehmet Mîrî Hîlav e bu agadariyê berfireh yê ku bixwazin karin jî îstifade bikin. Çawa ku min bas kiribû ev jî Mevlanzade Rifat û rojnameya serbestiya xebata mina ser Mevlanzade Rifat û rojnameya serbestî ew jî Abdurrahman Nacimê bavê Mevlanzade Rifat e ew jî nivîskar, şair, hukukzanekî, perwerde karekî girîngê milletê Kurd e em karin bêjin ku dema İmparatoriya Osmanî de yê ku yekemîn car sîstema kutubxaneyê çêkiriye damezrandiye yek ji vana jî Abdurrahman Nacim e. Kovara Kurdistan jî serhev 19 hejmar çap bûne. Ev her sê organê Cemiyeta Taliya Kurdistanê jî çi kirine vê demê yani ew dema ku weke dema mutarekeyê yani piştî peymana Mondrosê heta ragandina damezrandina Cumhuriyeta Tirkiye tê binavkirin divê demê de hatiye çap kirin. Em dibînin ku ber bi dawiya sala 1922 ku êdî İstanbul ketiye bin hukma Kemalîsta Rewşenbîrê Kurd û weşanên Kurd xebata wan ji hatiye rawestandin û mecbûr mane ku gelekî wan terka İstanbolê bikin û biçin derve ji bo parastina jiyana xwe û rizgarkirina canê xwe. Beriya Cumhuriyetê wiha kurban. Belê em naçine piştê Cumhuriyetê lê piştê wî gelek ji van kover ya jî bêjin bayê van kover û rojnameya çûye Başûrê Kurdistanê û li wê jî destpêkiriye belkî heta piştî 1940 û piştê wî heta ku bigîje ya jî û paşî çûye binê xetê hewar derçûye. Wek li Başûr Bangî Kurdistan, Rojî Kurdistan, Bangî Haq, Umîdê İstiqlal, Jiyan Newe, Zarê Kurmancî belê. Belê gelek ji wana
بله و پاشێژی 1932 دیادا لە بنێ خەتێ وەک جەنابێ وەژنی باس کردبوو ڕۆژنەما هەوارێ تێ چاپکردن بله باشە ئەگەر ئەم ژووی ڤردان نین باسا پشتی وی دەما چیە کۆمارە کەمالیستە و حتا نها ئەوە بەلکی مژارێکی تایبەتی و درێژە ژی ڕۆژنامەڤان و چاوا دەرچوونە دەرنەچوون چ عقوبەتەوان هاتیە سەرێوان و پشتی تایبەت پشتی ساڵی شێستی و ڤردا gelekî ji warê çapemeniyê ve warê rojnamevaniyê ve warê televizyon radyo ve gelekî guhertin hatine çêkirin elbet jiyana rojnamegeriya Kurdî de tu ew kektel servana heye eger xebata min bixwe heta hewarê zatim yani ji çapkirina Kurdistanê heta çapbûna kovara hewarê û paşî weka berdewamiya hewarê rojan û ronahî û stêrk min basa vana kiriye û di xebata min a ew kêda heye belê eva xebata ya kitêba min a dawî ku bi navê rojnamegerî û kovargeriya Kurd ji alî weşanxana Darayê ve hatiye çapkirin ew berfirehî me bas kiriye di vê xebatê de yani dikarî çawa muqayese bikin meriv vî helqeyê jî basa wî bike navê wî bêje girîng e dema komara Tirkî yani rojnameya ku li Bakurê Kurdistanê herî dawî hatiye çapkirin rojnameya Agirî ye Agirî weka organa fermandariya leşkeriya Kurd li Agirî hatiye çapkirin navê xwe jî ji çiyayê Agirî digire zanin piştî hereketa 1925 yên ku piştî şikestina hereketê çekdarên ku xwe ber bi çiya ve kişandin beşekî wan li wê herêmê berhev bûn û paşê li bin xetê xwebûn ku çêbû bi piştgiriya xwebûnê jî carekî din şervanê Kurd li Agirî berhev bûn bi serpereştiya siyasiya xwebûnê ew çekdarên li Agirî dest bi xebatê kirin wê demê bi navê Agirî rojnameyekî tê çapkirin ew rojname zî hinin hejmarê wî destnivîs hatine çapkirin heta hejmara pênc hejmar çapbûne divê dema basa rojnamegeriya Kurd bibe ew rojnameya Kurd jî girîng e ku lê taybetiyekî wî ji alî fermandariya leşkeriya Kurd ve wê demê hatiye çapkirin di naveroka wî de cardin bûyerê nûçeyê ser bûyerê şer pevçûnê ser tarîxa Kurda ser rewşa Kurda nivîs hatine belavkirin girêdayî tevgera Agirî û nûçeyên Agirî jî li wê derê hatine belavkirin ew weka helqa dawiya rojnamegeriya Kurd di Bakurê Kurdistanê heta salê 1962 ew pêvajoyî de piştî Agirî 30 sal zêdetir bêdengiyekî heye heta çapbûna Deng û Dicleyê sala 1963 çûna binxetê mesela wê derê piştî ku Agirî bi ser nakeve kadroyê siyasî Kurdê ku binxetê ne ji vana yek jî Celadet Bedirxanê Mîr Celadet Bedirxan bû ku hem serokatiya xwebûnê kiribû û paşê ku hereket bi serê xwe negirt
بر خودان خبات روشنبیری تایبەتی جی گرانیە خەباتێ خۆدا سەر زمان و چارچوبا vê xebatê de wek berhema wî pêvajoyê hewar 15 gulana 1932 dest bi weşanê dike serhev 57 hejmar hewar hatiye çapkirin ew jî qutbûye navberketiye lê serhev 57 hejmar hatine çapkirin hewar giringiya wî herî ew ku yekemîn car bi alfaba latînî kovara Kurdî tê çapkirin û alfaba latînî bo Kurdî di wî kovarê de tê ceribandin eger em xebatê ku li Kafkasyayê bi alfaba Kirîlî hatine çêkirin em vana ser alfaba latînî hesab nekin yekemîn eger hesab nebin ez dibêjim yekemîn car alfaba latînî di kovara hewarê de hatiye ceribandin û bi vê awayî alfaba latînî bo Kurdî dest pê kiriye û rûniştiye di vê pêvajoya hewarê de wek berdewamiya hewarê gora Demê Ronayî Rojanû û Stêrk bi taybetî pêvajoya şerê duyemînê dinyayê de hatine çapkirin çima pêvajoya şerê duyemînê dinyayê lewra İngilizin Fransızın li wê herêmê çiqas ku ihtiyaciya wan bi Kurda bûye destê xwe dirêjê Kurda kirine alîkariya wan kirine bawer dikim wê demê jî Ronahiya Rojînû Stêrk vana giş giranî kovarê biwênene ew bawer dikim bi piştgiriya van dewleta hatine çapkirin em ji alî nûçeyan ve ji alî teknîkê ve dema ku em binêrin em dibînin ku weka rojnameyên Ewropî hatine dîzayn kirin ew jî bi xwe ve girêdayê hewarê sê kovarê din anîne me navê wan got em karin wî naveroka xebata xwe ser 32 salê rojnamegerî û kovargeriya Kurd bi vê awayî ziman bêguman li başûrê Kurdistanê jî me got nêzîkî 7-8 rojnameyê ku me navê wan anî ziman basa van rojnameyê jî bûye û bi vê awayî em karin bêjin weka dewra serekeya rojnamegeriya Kurd meriv bi nav bike ez bawer dikim şaş nebe ji bo rojnamegeriya Kurd îro tu çi dibêjî yani tu dixwazî tiştek bêjî bêguman îro ne wek wan rojê berê ye îro em rewşa Kurd û Kurdistanê guheriye rewşa Kurda guheriye rewşa dinyayê guheriye îro em di dema înternetê de dema înternetê de ne her Kurdekî kare bi serê xwe rojnameyekî derxîne her Kurdekî kare bi serê xwe televizyonekî bibe televizyonek eger jêhatî be eger serkeftî be tabî yani kare ez dibêjim eger bixwaze wî donanimê bi xwe re bibîne wî amedekariyê bike kare bêguman medya nayê mana belavkirina dîdêkodî û wêneya rojname û televizyon û ew serrast nabin lê ku em bixwazin îro firsetekî pir mezin li berdestê me heye eger em îro wan rojara muqayese bikin em dibînin ku belê wê demê rojnameyê ku kovarên ku dema medya Kurd em dibêjin heta radyoya dest bi weşan heta radyoya dengê Kurdistan li Mehabatê em bêjin em karin medya Kurd rojname û kovarin yani weka radyo amûrekî wê demê weka televizyon nîne rojname û kovarin Komara Kurdistanê da rojname kovar radyo sinema em mêze dikin tiştê din ser medya Kurdî zêde bû heta ku em bêjin televizyonê Kurda dest pê kirin û îro jî em dibînin ku bi awakî pir berfireh medya
لکردستان تی بکارانین به توی همو کماسیه خو مدیا سرکه به پشتگیریا پرانیاوی به پشتگیری و سرپرشتی جمعیت کرد هاتبو چاپ کرن لی جمعیت وی دمه کردا وکا جمعیت ایروی کردا ریخستن ایروی کردا تنگ نبو قالکی وان تنگ نبو و ایدئولوژیک ند فکری ایرو ام دبینن جارکی دن مدیا بگرانی دست ریخستن کردا دایه لی مخابن پر جارا او مدیا دست ریخستن کردا ویا مدیا مانیپولاسیون کرنا نتوا کرد برجواندی نتوا کرد دوی مدیا بگمان ریخستن جی وی مدیا بریا مدیای و ifade بکن و خبات خود بکن لی او روزنامه دبه تلویزیون دبه رادیو دبه تشتی کو خطاب نتوا کرد که دوی قالکی وان نه تنگ به نه ایدئولوژیک به او سرزمینه که نتوی خطاب نتوا کرد بکن اگر سرزمینه که نتوی نبن سر برجواندی تنگن ریخستنی گروبی وشانی بکن جغزمت بهتر از باور دکم و زراره بدن نتوا کرد و دوبندی دنا برا نتوا کرده چیکن هیوی اما ایرو جوان شرط پیشکفتی مدیای و کو قوتا مدیای دست خدا دگرن اوه کو مدیا کرد نابرا نتوا کردو سیاسیین کرده نابرا نتوا کردو سازین کرده ببه پفگریدانه که خورد کاربه ببه دنگیوان کاربه نتوا کرد با آواکی راست و درست جه قوماندن دنیای جه بویر دنیای و شروعه سروان بویره آگدار بکن نکو فسادی و دروی بی بنگه لحب بکن دما که مدیا ببه امراض فسادی ببه امراض مانیپولاسیونه و دمه و مدیا علیه نتوا کرده دبه امراضی کی علیه نتوا کرد او جی براستی تشکی نراسته خرابی کی مزنه جبو ملتی بله دبه پیشیاوی بگرد بله ماموستا ام هنکی جی بحثا کدا کرده می سوویت بکن دواره مدیای دا اوانا جی کدکوانه گران هبو رادیو اوان هبو پرتوکی و خود درد خستن زن روزنامه خود درد خستن کار هنک بحثا آن بکنش برکو کدوان گران ادویشی دا بله بله yani embêjin rojnama teze rêya teze bi rastî jî parçekî dîroka me ji nîv esrekî zêdetir e weşana xwe berdewam dike xizmetekî pir mezin xizmetê pir mezin kirine bi tevê hemû tengasiya îro jî berdewamiya hebûna rojnama rêya teze bo me hemû Kurda şerefekî ye em pê serbilindin yani em zanin ku bixwe jî ez nav çapemeniyê tim bi navê war û bîr min di kovar çapkirine ez zanim barê derxistina rojname û kovara çi qas giran e çi fedekarî dixwazin bi rastî jî em radyoya dengê Yerîvanê em rojnama rêya teze wek sereke ez bêjim li Kurdên nav Kurdê Kafkasyayê da di pêşketina medya Kurda çapemeniya Kurda xizmetê pir girîng kirine û îro jî berdewam dikin hemû kadrê wan alîgirê wan hemiya pîroz dikin serkeftinê bi wan dixwazim îro jî bi rêya înternetê televîzyonek wan belê em nizanim ka pirs hene gelo ka باور dikim eger pirsevin pirsa bînîwerin yek rejî kerema xwe eger evin pirsa bînîwerin Mustafa Akış wê demê xwendin û nivîsandina Kurdan çawa bû ew dema ewkê dibêje dema rojnameya Kurdistan
gelek bu. Mesela hemû rojname û kovarê Kurda wê demê bi taybetî mesela Bediüzzaman Saîdê Kurdî ser vê meselê gelek radiweste. Rojnama Kurdistan bi xwe jî ser vê meselê gelek radiweste. Her hejmarê Miktat Mithat Bedelxan û piştî wî jî Abdurrahman Bedelxan bang li milletê Kurd dikin ku bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê xwe binivîsînin, xwendina xwe pêş bixin, cahil nemînin û daîm dibêje ku xwe bi dunyayê muqayese bikin. Xwe em gora dunyayê gelek paşveman e. Em gora milletê nav İmparatoriya Osmanî ji alî xwendin û nivîsandinê ve gelek paşveman e. Divê her Kurdekî mala xwe bike wek dibistanekî bi vê awayî bang li Kurda dikin ku xwendin û nivîsandina xwe pêş bixin. Bêguman xwendin û nivîsandin wê demê gelek lawaz bû. Ew xwendayê me yê ku diketin kî bûn? Ê ku medrese xwendibûn ji medresa derdiketin, ew medrese jî kêm bûn. Weka mektebê modernê ku ê Ermena ê Osmaniya hebûn Kurdistanê de ji van mektebê modern pir dereng çêbûn. O hemû Kurdistanê de serev 10-15 mektebê modern tune bû. Heta salê destpêka salê 1900 jî. Mesela proja Bediüzzaman Saîdê Kurdî ew dibêje Liwanê wek modela El Ezherê mektebê modern hatine vekirin. Lê divan mektebê modern da zarokê Kurdara zimanê ku zarokê Kurd nizanin bi van zimana xîtab têkirin. Zarokê Kurd nikarin îstîfade bikin. Ji bo ku zarokê Kurd ji îrfan û ilm û îrfanî îstîfade bikin, divê bi zimanê wan perwerdeyî bête kirin. Bo vana daxwazname dide rêveberiya İmparatoriyê û wê demê. Li ser vê daxwaznameyê jî wî weka dîn îlan dikin, wî dixin hepsxaneyê. Evana hemû trajedî wê demê ne. Em zanin ku gelek paş te bu xwendin û nivîsandina Kurdî wê demê. Yani xwendin û nivîsandin bi giştî paş vebû, ê Kurdî bêtir paş vebû. Belê. Ege hebin pirsidin hevalê rejiyê ne dibêjin pirsekî din tune ye mamoste eger hebe gotinê xwe dawiyê fermo bêje. Bêguman yani ew babetekî berfire ye. Tiştê ku me bas kir me got destpêka rojnamegerî û kovergeriya Kurd e. Piştî wî taybetî li Bakurê Kurdistanê salê 1960 şunda gelek rojname û kovar hatin çapkirin. Yani ser van rojname û kovara xebatê nû û berfire divê bêne kirin. Her wiha li parçeyê dinê Kurdistanê jî gelek rojname û kovar hatine çapkirin. Ama roja îro yani pêşketina medyayê bi azadbûna wî civakê dibe. Yani pêşketina medya Kurd jî bi xwedî statûbûna milletê Kurd dibe. Yani em dinêrin îro ew statû li Başûrê Kurdistanê heye. Pêşketina herî zêde ya medya jî vê gavê li Başûrê Kurdistanê. Her çi qas teknolojî sînor û hin asteng li pêşiyê me rakirine jî lê cardin eger milletekî bê statû be ser bi xwe nebe ser axa xwe desthilatdar nebe bi rêya teknolojî xebatê medya li dervayê axa xwe dervayê milleta xwe jûrê milleta xwe van xebata bike jî wekî destpêkê me got her giya ser koka xwe şîn dibe her xebat ser sehak û ser kutak û coğrafya ku xîtabê wî dike li ser wî coğrafyayê ser wî gelî kare kok bigire kok bibe xwedî kok û tesîra herî zêde bike. Yê me Kurda jî ew e divê em teknolojiya ku îro pêşketiye vana baş bikarbînin naveroka wî tijekin
نکو بچیروکی والا به مانیپولاسیون انوانا بکار بینن ناوروکاوی تجکن و بأواکی پسپوری لی بنیر نکو وکا محالی انوان خباتا بکن او شرطانه دنیای گلک دبستان هنه گلک کرد دیاسپورای هنه کارن زاروک خلبان دبستانا بدن خواندن و هر یک زاروک کیوان نویه کیوان ببه کسی پسپوری وی سهایه و پسپوریا خواه خدمت جملتا خورا بکه هیوی دکم ام وی فرصتی کو ایروژی بردست مهنه ام وانا لگور پیوانه پیشکتنا مدیا دنیای بکار بینن خوشی بگریدای وان پیوانا ببینن مدیا دست مدا آلی که ممکنه قوتا تهیه پاره تهیه مدیا تیخی قالکی ریخستنه تقالك تريخستني تيخي قالك ايديولوژيك تانك تبي ايديولوژي تيخي قالك سروكي ويريخستني او مديا غزمت جوي ملات لناكا جبو فيكي دبي مديا دنابرا قالو سازي ويدا قالو سركردين ويدا ببا ريكي ببا بركي بهس قلبي باور بكا و بریا مدیای نتوا کرد نه خاپاندن مانیپولاسیون چه نبن مدیای لگور آرمان جاوی بکار بینن مدیایش بو پیشخستنا نتوا کرد بکار بینن باور دکم فایده بگینه مگیشه بله ماموستا اما ساعت و نیوه که من تمام بو مالاتا آوا هر هبی مبهورایی رو لسر 123 سالیا روزنامه کرد به کردی باشی قاسی کجمه هاتوه سروان خبردا لسروان بیانان دا لسروان هنکی تشتا رونی کر و بلگه اندا جخواه ایمن بترا تزانی او که چارشما و بخیر ده مهی جاره که لسر روزنامه کی کردی که حتی 1940 بگوت بود شخوال سر وانا برنامه چیتکن لجبر که ایرو روزکی تایبتی بود روزکی دیروکی بودش بوی مواد دریش کرد و بگشتی به خبر داد مالتا آوا به بخیر هاتی و گلکی سپاس و حتی برنامه کی مهردیه به هفرا بمینت خیر و خوشیه ده سرچاوین را سپاس اجی سپاس دکم و هر وها بو همو گودارم عندما که دریجی وان بخواه گریدا با وان سپاس بله برای بینرین چرپل مدیا ایش افجام هاتن داویا برنامه خواه حتی برنامه کی دن بمینن دخیر و خوشیه دا مالوا با خاطره و